Batmanê Evrê hatime tamam ez û hevala ez heqê xwe helal nakim. Hedefa we çi ye sona ser? Hedefa me tu nabe ez careke din nayme virê. Ew qas zarok tên vê dera hewesa wan neşkêne nabe. Bavêjin me bikin şampiyon. Milet tac bûyî we me pişt tira, pişt kamyona, pişt otobêsa me yaz kiriye Amed Spor kîmliga me ye. Abê bavê hewesa van zarokan neşkênin yaw. Ez rica û hêvî ji we dikim. Hedefa me kesinlikle şampiyon e. Yani başka bir çözüm evkê me tine yani hedefkî me tine ye. Kesinlikle em bê şampiyon e. Yalnız e, Sinan Kaloğlu îro tişkî ne baş kir kî taximê baya gêrî da. Hedefa me lidertî bû yani bê grubê de bine yekemîn ama her sal yani maç saetek û nîv e. Ê bê 10 deqe ji nûka leyîzin û her sal halel me dikin ve vî miletî falan hemî dibînin yani ev qeş bê kêfiyet ji bo çi hatine. Ama maalesef pêşe me digirin nehêlin. Şa taximê pir xweş e lê vî vî qaydê dewam kese ew ê kutî be. Vî teknîk direktor vî şekerê nabe. Yanî em dixwazin ku teknîk direktorê me degiş be ew qad taraftar hatiye vê derê ji her derê hatiye vê derê em dixwazin bin şampiyon. Yanî eseta vî memleketê vê ew ke amaca me ew e kimkê her tiştê me ye Amedspor. Hedefa me em dixwazin Amedspor şampiyon be. Ew zêde tişkî tune.